Nûçeyên demjimêr 6 ji RKM ji we re pêşkêş bikin di destpêkê de girîngtirîn ser nûçe. Bi bihaneya vekirina rêyekê di navbera Tirkiye û Efrînê de hikûmeta Tirkiyê darên zeytûnan bi tirêksan hildikin. Girtiyeke Kurd di zîndanên rejîma Esed de ji ber eşkenceyê şehîd bû. PYD pêşniyara Frensî-Amerîkî di derbarê hêlana sîstema wan de red dike û dibêje ew ê di sîstema Umeya Demokratîk û Biratiya Gelan de berdewam bin. Îsraîl çekdarên YPG'ê wekû yek ji mîlîsên piştevangir ji Îranê re bi nav dike. Raporta ajansên hawarçûnê yên bi ser Netewên Yekgirtî ve metirsiya xwe ji derbederbûna 700,000 welatiyên Sûrî ji parêzgeha Idlibê da diyarkirin eger rejîma Esed êrişî Idlibê kir. Serok Mesûd Barzanî di heştemîn Kongreyê Yekîtiya Lawên Demokratî Kurdistanê de gotarek pêşkêş kir û tê de got ji bo aramiyê û ewlehiya navçeyê û cîhanê baştir aqilane hizir bikin ku bi agir û hesin kes nikare serê gelê Kurd daxînin lewma baştirîn çareserî gotûbêjî û lihevtêgihiştin e ji ber bi agir û hesin kesê nikariye çokan bi miletê Kurd deyne. Serok Mesûd Barzanî di heştemîn Kongreyê Yekîtiya Lawên Demokratê Kurdistanê de gotarek pêşkêş kir û di destpêkê de kêfxweşiya xwe bi beşdariyê di heştemîn Kongreyê Lawên Demokratê Kurdistanê de da xuyakirin û hêviya serketinê ji bo kongir xwest. Serok Barzanî behsa rola lawan di şoreşa Êlûn û Gulanê de kir ku roleke sereke di warê bihêzkirina hestên neteweyî de li cem lawan dîtine û got gelek ji serkirdeyan derçûyên Yekîtiya Lawan bûn. Her wiha Serok Barzanî got ku ez ê herdem piştevanê lawan bim û Partî Demokratî Kurdistan bi hemû hêz û karînên xwe ve wekî herdem wê piştevanê lawan bê. Barzanî di berdewamiya gotarê de got ji roja Kawayê Hesinkar dest bi şoreşê kir. Kurd tînî azadiyê ne û berdewam Kurdan doza mafê xwe kirine û berevanî li xwe dikirin û êrîşî xaka xelkê û dest dirêjî nekirine. Di şoreşên Êlûn û Gulanê de jî Kurdan berevaniyeke merdane kirin û ziyan bi tu kesî negihandine. Her wiha ragihand ku tu pirsgirêka gelê Kurd bi gelên din re nîne, tenê pirsgirêk li gel desthilatdaran e û got jî, Dema em dibêjin bila em hevpar bin ew qebûl nakin û dema em dibêjin ka em cîran bin wê yekê jî qebûl nakin û em jî dûvikbûnê qebûl nakin. Serok Barzanî got, Dîrok pir e ji ezmûn û serpêhatiyan û ji bo aramî û ewlehiya navçeyê û cîhanê jî baştir e aqilane hizir bikin ku bi agir û hesin nikarin serê gelê Kurd daxînin lewma baştirîn çareserî gotûbêj û li hev têgihiştin e. Eger ne bi agir û hesin kes nikariye çokan bi miletê Kurd deynê. Derbarê referandomê Serok Barzanî got, Piştî sala 2003an me gelek bizev kirin ku em di Iraqê de hevpar bin û ez bi xwe jî carna du mehan li Bexdayê dimam da ku em hevpar bin. Lê mixabin diyar bû ku ew hevpariyê qebûl nakin û çendîn caran min got, em dixwazin bi xweşî û aştî pirsgirêkan çareser bikin û piştre em dîsan çûne Bexdayê û me got, Em dixwazin li hevpariya rastiyane vegerin û Iraqeke demokrat û federal ava bikin û em li ser danîna destûr westiyane. Werin em li wî destûrî vegerin heger hûn vê jî qebûl nakin werin em bibin du cîranên baş û bi aştiyane bijîn. Her wiha Serok Barzanî got, Mixabin eger xiyaneta hin kesan di şazdehê cotmehê de nebûye, Niha wê rewşeke din hebûye û di dema niha de gelek alî poşman in li ser wê tişta ku çêbû û zulm li Kurdan hate kirin. Serok Barzanî behsa qonaxa nivîsandina destûra Iraqê kir û got ku carna heftiyekê li ser du peyvan nakokî çê dibûn di dawî de me di destpêka destûrê Iraqê de nivîsandiye ku pabendî bi bicêkirina vî destûrî parastina yekgirtina azadane ya Iraqê dike. Madem me hatiye nivîsandin ku em azadane bûne yek, wî demî em karin azadane ji hev cuda bibin û ev jî mafê me ye û Xwedê ev maf daye Kurdan, lê ew wî mafî ji me re qebûl nakin. Di dawî de Serok Barzanî got jî, Niha jî ger hin kes wa dibînin ku ew yek ne ji mafê me ye û yan jî em ê poşman bibin divê zanibin ku ew di xeyalan de ne û em ji serxwebûnê venagerin. Bi bahaneya vekirina rêyekî fermî di navbera Tirkiye û Efrînê de hikûmeta Tirkiyê bi şêweyekî bê serûber darên zeytûnan li gundekî sînor hil dikin. Parçe vîdeoyek li ser tora civakî hatiye belavkirin, tê de hikûmeta Tirkiyê bi tirêksan darê zeytûna li gundê Hemamê yê Cendêrsê bi şêweyekî bê serûber hil dikin. Li gorî agahiyan ku mebest ji wê yekê vekirina rêyekî bazirganî di navbera Efrînê û Tirkiyê de ye û ziyaneke mezin gihiştiye darên welatiyan bê ku qerebû ji kesekî re were pêşkêşkirin. Çalakvanan navê şehîdeke din di bin eşkenceyê de hatiye terorkirin eşkere kirin. Cemal Elî bavê Rênas xelkê Efrînê ye ku ji sala 2012 an ve ji aliyê rejîma Esed ve hatibû binçavkirin û li gor lîsteya dawî hatiye diyarkirin ku ew ji sala 2013 an ve hatiye terorkirin di bin eşkenceyê de. Piştî ku desthilatdariya ewlehiya rejîma Sûriyeyê lîsteyek ji sivîlên ku di bin êşkenceyê de di zîndanên rejîmê de jiyana xwe ji dest dane, radestî navendên nasname û regeznameyan kir, navekî din ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê di nava lîsteyan de hate eşkerekirin. Duh, çalakvanan navê Kurdekî Efrînê ku ji sala 2012 an ve ji aliyê rejîma Sûriyeyê ve hatibû binçavkirin û di bin êşkenceyê de şehîd bûye eşkere kir. Cemal Elî Ebû Rênas ku ji sala 2012 an ve hatiye binçavkirin û li gor lîsteya dawiyê ku di 26 ê meha heftan sala 2013 an jiyana xwe ji dest daye û piştî pênc salan hate xuyakirin ku navê wî di nava şehîdan de ye. Li gor agahiyên Arkê ku Cemal Elî yek ji kesên ji destpêka şoreşa Sûriyê tevlî şoreşê bûbûn û di nav hevrêzên dijî rejîmê de xwe didît, herwiha karê hewarçûnê û mirovî jî dikir û yek ji endamên Partiya El Wehdê bû. Cemal Elî di sala 2004 an de ji ber beşdarbûnê di raparîna 2004 an ji aliyê heman rejîmê ve hate binçavkirin û rastî lêdan û êşkenceya tund hat û yek ji kesayetiyên navdar e û nîştimanperwer e û welatparêz e li taxên Şama paytext û bi taybet taxa Zorava dihate naskirin û ji ber hest û nestên wî yên netewî herdem rastî astengî û pirsgirêkan ji aliyê rejîmê ve dihat. Beriya çend rojan malbata şehîd Hekem Hikmet Silêman ji bajarê Qamişlo termê kurê xwe yê ku di bin êşkenceyê de şehîd bûbû wergirtibûn ku beriya heyvekê bi mebesta yedeka leşkeriya neçar hatibû binçavkirin û ji ber lêdana bihêz hatibû şehîdkirin. Beriya niha jî jêderên opozisyona Sûriyê navê 8000 sivîlên Sûriyê yên di bin êşkenceyê de hatine terorkirin belavkirin ku ji wan jin û zarok jî hebûn û ta niha du welatiyên Kurd yek ji Qamişlo yek jî ji Efrînê hatine eşkerekirin. Jineke Kurd bang li rêxistinên mirovî û aliyên peywendîdar kir ku rolekî bibînin da ku hevjînê wê yê ku ji aliyê PYD'ê ve hatiye binçavkirin serbest were berdan. Îman Beşar hevjîna Ebdulhemîd Xelîl endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bang li rêxistinên mirovî û aliyên peywendîdar kir û daxwaz kir ku fişarê li PYD'ê bikin da ku çarenivîsa hevjînê wê bidine xuyakirin û tevahiya girtiyên di zîndanên PYD'ê de di zûtirîn dem de werine serbestberdan. Ebdulhemîd Xelîl beriya 20 rojan ji aliyê PYD'ê ve hatiye binçavkirin û duh PYD'ê got ku Ebdulhemîd Xelîl ne di zîndanên wan de ye. Jêderekî nêzîkî PYD'ê eşkere kir ku Amerîka û Fransa daxwaz ji PYD'ê kirine ku giringiyekî bidine doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Lê PYD'ê ew daxwaz red kirine û tekezî li ser sloganên Umeya Demokratî û Ixwet-i Şuûb kirine. Jêderekî nêzîk ji Rêveberiya Xweser ya ser bi PYD ve ragihand ku Ferensî piştevaniya wê çendê dikin ku rêveberiyeka xwecihî li Rojavayê Kurdistanê were avakirin bi serperiştiya Ferensa û dûr ji Ereban. Wî jêderê ku nexwest navê xwe eşkere bike got ku Ferensî tekeziyê li ser girîngiya doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikin bi bê beşdariya Ereban piştevaniya wê çendê jî dikin ku rêveberiyeka xwecihî ya taybet bi Kurdan were avakirin. Wî jêderî da zanîn ku piştevaniya Ferensa ji bo Kurdan li Rojavayê Kurdistanê di dema niha de li ser du pêweran e ango dikeve du waran de, ew jî warê xizmetguzarî û warê rewşenbîrî ye. Wî jêderê nêzîk ji PYD da zanîn ku di dema dawî de berpirsên Ferensî li gel berpirsên PYD li Rojavayê Kurdistanê civiyan. Berpirsên Ferensî daxwaz ji berpirsên PYD kirin ku girîngiyê bidine doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Wî jêderî got ku berpirsên Ferensî ji berpirsên PYD re gotine ku Kurd di dema niha de li hember du bijardeyan e. Bijardeya yekê ew e ku navçeyeke taybet bi serperiştiya Amerîka û Ferensa ji bo Kurdan were avakirin û bijardeya duê ew e ku Kurd wê vegerine himbêza rejêma Esed. Her wiha wî jêderî de zanîn ku Amerîkiya û Ferensiya daxwaz ji PYD kirine ku giringiyê bidine doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û tekeziyê li ser bikin û dev ji sloganên xwe yên taybet bi Ummet Dîmoqratiyê û Ixwetû Şuûb berdin. Wî jêderî ku nexwest navê xwe eşkere bike got ku Bersiva berpirsên PYD di civîna ku li bajarê Amûda Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin ji berpirsê Ferensî re ew bû ku ew tu giringiyê nedine doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û ew tekeziyê li ser sloganên xwe yên taybet bi Ummet Dîmoqratîye û Ixwet-ul Şuûb dikin. Di dawî de jêderê nêzîk ji PYD got ku hin danûstandin di navbera aliyên Kurdî de di dema dawî de dest pê kirine da ku berevaniyê di ber mafên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê de bikin ew jî dûr ji PYD. Teqînek li başûrê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê çêbû û tu ziyan nehatine tomarkirin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku bombeyek teqîner li devera Neşwa ya li başûrê bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê teqiya û tu ziyanên canî û madî tune bûn. Li aliyekî din li bajarê Minbic li başûrê gundewarê Helebê di encama teqînekî de li devera goristana Şêx Eqîl ziyanên madî gihiştine mal û milkên welatiyan. Derbarê ziyanên canî tanha tu zanyarî nehatine eşkerekirin. Welatê Fransa piştgiriya avakirina rêveberiyeke xwecihî Kurdî li Kurdistana Sûriyê dike. Lewma daxwaz ji PYD'ê kir ku dev ji sloganên Umeya Demokratîk û Biratiya Gelan berde. Hate ragihandin ku welatê Fransa piştevaniya avakirina rêveberiyeke xwecihî taybet bi Kurdan di bin serperiştiya wan de li bajar û bajarokên Kurdî li Kurdistana Sûriyê dike. Malpera BasNews li ser zarê jêderekî taybet ragihand ku welatê Ferensa giringiyeke mezin dide pirsa Kurdî li Kurdistana Sûriyê, lewma piştgiriya avakirina rêveberiyeke xwecihî Kurdî li Kurdistana Sûriyê dike. Malperê bal kişand ser wê yekê ku Ferensa nerazî ye li ser projeya PYD ya Omeya Demokratîk û Biratiya Gelan, herwiha pêşveçûnên herdem yên PYD li deverên Erebî. Jêdera navborî diyar kir ku berpirsên Ferensî beriya demekê daxwaz ji nûnerên PYD'ê kirine ku siyaseta xwe biguherin û eşkere kir ku alîkariya niha ya Ferensî ji Kurdan re bi tenê di warên xizmetguzarî û rewşenbîrî de ye. Malperê herwiha tekez kir ku Amerîka û Ferensa û rejîma Sûriyê jî daxwaz ji PYD'ê kirine ku giringiyê bidin doseya Kurdî bi tenê û sloganên Umeya Demokratîk û biratiya gelan bavêjin ku ev yek li ser zimanê berpirsekî hikûmeta Ferensayê beriya çend rojan li bajarê Amûdê hate gotin. Çekdarên PYD yan wê razî bibin bi rêveberiya Amerîkî-Ferensî yan jî wê vegerin hembêza rejîma Sûriyê, tevî ku hate belavkirin ku çekdarên PYD pêşniyara Amerîkî-Ferensî red kirin û tekezî li ser berdewamî di siyaseta xwe de kirin. Lewma behsa wê yekê tê kirin ku hevpeymaniyeke nû ji hindek partiyên kurdî were avakirin ku erkê wê daxwaza mafê gelê kurd be. Welatê Ferensa ji welatên yekem bûn ku seredana Kurdistana Sûriyê kir. Ku wezîrê derve yê berê yê Ferensayê Bernard Koşêr yekem dîplomatkar bû ku seredana Kurdistana Sûriyê kir. Piştre Hindek seredanên din bi vî awayî hatin dubarekirin ji aliyê Amerîka û hindek welatên din ve. Rêveberê Nahiya Çemankê ragihand ku bi sedema dagîrkirina PKK'ê ji çend gundên Nahiya Çemankê ziyanek mezin gihiştiye xelkê wê deverê. Rêveberê Nahiya Çemankê Elend Emîr ragihand ku 62 gundê ser bi Nahiya Çemankê ve hene û bi tenê 13 gund ava ne û 49 gund Vale bûne û sedema wê yekê jî hebûna çekdarên PKK'ê ye. Her wiha Elend Emîr da zanîn ku eger ew bingehên PKK'ê li devera Çemankê neban, kerta geştûguzariyê wê di astekî bilind de ba û hêvî kir ku PKK xwe ji wê navçeyê vekişîne da ku projeyên xizmetguzariyê werin dabînkirin. Tirkiye û Amerîka ragihandin ku nakokiyên dawî di navbera her du welatan de tu bandorê li ser peywendiya her du welatan û nexşerêya Minbic û pêşeroja wê nake. Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê li gel hevşanê xwe yê Amerîkî peywendiyên di navbera her du welatan de û hindek mijarên navdewletî yên hevbeş guftûgo kirin. Di peywendiyeke telefonî de Wezîrê Bergirî yê Tirkiyê Xulûsî Akar li gel Wezîrê Bergiriyê yê Amerîka James Mattis peywendiya her du welatan her wiha rewşa Sûriyê û şerê terorê gengeşe kirin. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derve ya Amerîka Bentagon ragihand ku nakokiyên di navbera Tirkiye û Amerîkayê de tu bandora wê li ser peywendiya wan bi Tirkiyeyê re di warê leşkerî de nîne. Berdevkê bi navê Bentagon Rob Mangh diyar kir ku sizadana Amerîkî li ser hindek berpirsên Tirkî tu bandora wê li ser nexşeriya Minbic nake û tekez kir ku Tirkiye hevalbenda Amerîka di NATO de ye û peywendiya Amerîka ya leşkerî bi Tirkiyê re gelek bihêz e. Rob herwiha diyar kir ku welatê wî hewl dide li gel Tirkiyê nexşeriya Minbicê li gundewarê Helebê bi cî bike û bal kişand ser wê yekê ku Enqera hevalbendekî giring e û Amerîka rêzê ji metirsiyên wê yên ewlehî re digire. Derbarê dewriyên hevbeş di navbera her du welatan de, Rob tekez kir ku ev yek demeke dirêj jê re divê û ew nikarin deverê bi giştî têxin metirsiyê de. Beriya niha Amerîka û Tirkiye li ser rêkeftina nexşeriya Minbic erê kiribûn ku ji sê qonaxan pêk tê û di dawî de rêveberiyeke Tirkî-Amerîkî hevbeş ji bajar re wê were danîn. Beriya çend rojekî jî Amerîka hindek sizadan li ser Wezîrê Dad yê Tirkiyê Ebdilhemîd Gul û Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyê Silêman Soylu ferz kir. Piştî girtina Tirkiyê ji welatiyê Emrîkî re yê bi navê Andrew Brunson ku Tirkiye ew xistiye di bin neştecîbûna bi zorê li Tirkiyê de bi tometa terorê. Hejmarek ajansên hawarçûnê bi ser Netewên Yekgirtî ve metirsiya xwe ji derbederbûna bêhtir ji 700,000 welatiyên Sûrî ji parêzgeha Idlibê ragihand. Eger rejîma Esed dest bi operasyona leşkerî li dijî grûpên çekdar li Idlibê kir. Hejmarek ji ajansên hawarçûnê bi ser Neteweyên Yekgirtî ve di raporta xwe ya mehana de belav kirine ku eger rejîma Esed operasyona leşkerî li ser parêzgeha Idlibê pêk anî, eger heye ku ji 250 hezarî ta 700 hezar kesî ji Idlibê û gundewarên wê derbeder bibin. Bi taybetî piştî rêkeftinên veguhastina çekdaran û malbatên wan ji navend û başûrê Sûriyê ji bo parêzgeha Idlibê, ew yek bû sedema bilindbûna rêjeya xelkên Idlibê bo du qatî. Hejmara neşteciyên Idlibê û gundewarên wê niha bêhtir ji du milyon û nîvan e. Di vî derbarî de Neteweyên Yekgirtî ragihandin ku parêzgeha Idlibê bo cihê komkirina derbederan. Di raporta Hêlês Klêser ya mehane de ya ku ji aliyê hejmarek ji ajansên hawarçûnê bi taybetî hawarçûna tenduristî de hatiye ku rêxistinên hawarçûna tenduristî xwe amade dikin ji bo şerê Idlibê. Raportê di heman demê de eşkere kir ku bêhtir ji 184,000 welatiyên başûrê Sûriyê di encama rêkeftina rejîma Esed lê gel çekdarên opozisyonê hatine veguhestin ji bo bajarê Idlibê û gundewarên wê. Neteweyên Yekgirtî metirsiya xwe li ser armanckirina rejîma Esed ji bo parêzgeha Idlibê dan diyarkirin. Hevdemê ragihandina Banos Momises, hevrêzkarê Neteweyên Yekgirtî yê herêmî di karobarên mirovahî de ku hejmara neşteciyên Idlibê du milyon û nîv welatî ne. Eger rejîma Esed êrîşî Idlibê bike, eger heye ku ew hejmar hemî berev Tirkiyê ve derbeder bibe. Navborî di heman demî de eşkere kir ku ew şerewê mezintirîn, bihêztirîn şer be. Bi berawirdî li gel şerên ku li Sûriyê hatin rodan di heft salên borî de. Di raporta Hêlês Klêser de nexşeya belavkirina welatiyan li Idlibê hatiye destnîşankirin ku bêhtiriya welatiyan li başûr û rojhilatê Idlibê neştecî ne û rejîma Esed wê êrîşa xwe ji başûr û rojhilatê Idlibê dest pê bike. Raportê de nexşeya cihê neşteciyan li Idlibê li çar deverên hêlên pêşî de dide diyarkirin. Ango ji hêlên pêşî ta otostradê Laziqiyê û Helebê û riya di navbera Heleb û Hemayê de hejmara neşteciyan digihe 993,000 kesî. Ew hejmar di metirsiya herî mezin de ye eger rejîma Esed êrîşî Idlibê kir. Balafirên bê balafirvan şeva borî êrişî balafirxaneya Şiêrat li ya leşkerî li başûrê Hemsê kirin. Di encam de hejmarek teqîn hatine rûdan bê ku ziyan werin eşkerekirin. Ji derine xwecihî ragihandin ku şeva borî balafir balafirne bê balafirvan êrişî balafirxaneya Şiêrat ya leşkerî li bajarê li başûrê Hemsê kirine. Li gorî jêderan ku hejmarek teqîn hatine rûdan lê belê ziyan nehatine eşkerekirin. Û tu pê û tê pêşbînîkirin. ku ew êriş ji aliyê heman kesên ku carê êrişî bingeha Himêmîm ya Rûsî li bajarê Laziqiyê dike, tên encamdan. Berpirsekî leşkerî Iraqî ragihand ku artêşa welatê wî hejmarek ji çekdarên DAIŞ'ê li ser sînorê Sûriyê kuştine. Lîwa Numan El Ziwêbeî diyar kir ku demek dema hinek çekdarên DAIŞ'ê dixwestin derbasî xaka Iraqê bibin hêzên ewlehiyê yên artêşa Iraqî operasyonek li ser sînorê Sûriyê li rojavayê Enbarê pêk anîn. El Zûbeî eşkere kir ku di encam de artêşa wî deh çekdarên DAIŞ'ê kuştin û şeş tankên wan ji nav birin, her wiha gelek çekên wan jî desteser kirin. Hewlên Rûsî û rejîma Sûriyê ji bo vegerandina penaber û derbederên Sûrî berdewam in û kar û amadekarî ji aliyê wan ve tên kirin û ew yek ji aliyê hevpeymana opozisyona Sûrî ve di cihên nerazîbûnê de ye ku pêwîstî bi dabînkirina jîngeheke guncaw dikin. Encûmena Wezîrên Rejîma Sûriyê pêkanîna komîtekê ji bo asankirina prosa vegerandina penaberan ji bo Sûriyê îmze kir. Ew jî piştî destpêşxeriyeke Rûsî ya bi heman awayî ku her du wezaretên berevaniyê û derve yên wî welatî berhev kirin. Navenda Rûsyê ya pêşwazî û belavkirina derbeder û penaberan û bingeha hevrêziyê ya hevbeş derbarê vegerandina penaberan li Sûriyê civînek li dar xist û Wezareta Berevaniya Rûsyê daxuyaniyek belav kir tê de got ku serokên şaxê xalên derbasbûnê yên sînorî Nesîb û Duwalî û Salihiyê raportên derbarê rewşa meydanî di civînê de pêşkêş kirine. Ji aliyê xwe ve Rêveberê Ewlehiya Giştî ya Lubnanê got ku erk û karê wekû şandeyê taybet yê Serokê Komara Lubnanê ji bo Şamê tenê ji bo vegerandina penaberan ji bo Sûriyê ye û hevrêzî li gel desthilatên peywendîdar û rêxistinên navdewletî yên li Lubnanê. Serokê Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Ebdurehman Mistefa daxwaz ji Yekîtiya Ewropayê kir ku ji bo redkirina projeya Rûsiyê ji bo vegerandina penaberan berî pêkanîna veguhestina siyasî li Sûriyê û amaje derbarê pêwîstiya kar di destpêkê de ji bo bidestxistina jîngeheke ewleh û guncaw ji bo vegerê kir. Nîşandera Aştiya Cîhanî ragihand ku welatê Sûriyê xirabtirîn welat e di peydabûna ewlehiyê de di sala 2018 de. Her li gorî raporta nîşanderê ku ji tevahiya 120 û 163 welatî Sûrî di pileya dawî de hatiye. Di pileya di duwan de jî ji aliyê xirabûna rewşa ewlehî welatê Efxanistanê hatiye, paş re Sûdan û Iraq di pileya çarem de hatine. Ji sala 2011an ve û Sûrî di rewşeke xirab de ye, derbas dibe ku piraniya bajar û bajarokên wê wêran bûne û bi milyonan ji welatiyên wê derbeder û penaber bûne. Wezareta Derve ya Brîtanya derfeteke xwendinê ji bo yek salê ragihand. Wezareta Derve ya Brîtanya ragihand ku derfeta xwendinê wê biriya programa Civînîng be û tomarkirin ji şeşê vê mehê dest pê kiriye ta şeşê mijdara bê bi dawî dibe û derfeta xwendinê ya Brîtanî xwendekarên Sûrî û Libnan û Misir û Filistîn û Lîbya û Yemen û Iraqê li xwe digire. Ew derfet tenê ji bo yek salê ye û di gelek biwaran de ye û di hemû û hemû pereyên xwendinê û pîdafiyên wê jî wê li xwe bigire. Pertûkek li ser pira Bafit ya kevnar ya li gundê Indîwerê yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve derket. Pertûk ji aliyê Endezyar Hozan Ehmed Dêrşewî ve hatiye berhevkirin û ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya ve hatiye çapkirin. Pirtûka bi navnîşana Pira Bafit, Dîrok û Belgekirin ya Endezyar Hozan Dêrşewî ku bi xwe ji xelkê bajarê Dêrikê ye yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji 85 rûpelan pêk tê, bi zimanê erebî ye û çapa wê ya yekem ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ve hatiye çapkirin. Di pirtûkê de dîrok, nav, neqş û burc û kerset û çawaniya avakirina pirê, pir di rêkeftinên sazkirina sînor û guhertinên ku di dawiya sala 2016 an li ser pirê hatine kirin û kurtejiyana rojhilatnasên ku li ser pirê nivîsandine bi wêne û belgeyan hatiye şirovekirin. Pira Bafit dikeve gundê Endîwer yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve, nêzîkî Cizîra Botan û Çemê Dicleyê anku Ava Mezin û 17 kîlometroyan. dûrî bajarê Dêrikê yê li ser sînorê navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê û her sal di werzê seyranan de welatî berê xwe didin gundê Endîwerê û seredana Pira Bafit dikin. Di vê pirtûkê de hatiye ku Pira dîroka Pira Bafit ya rasteqîne hîn nehatiye piştrastkirin. Lê gelek jêderên ku behsa dîroka Pira Bafit dikin hatine şirovekirin. Hin vedigerînin serdemê Romaniyan û hin jî vedigerînin serdemê Etapkî û Zenkiyan. Îbn el-Esîr el-Cezerî dibêje, Pira Bafit ji aliyê wezîrê Etapekiyan Cemaliddîn el-Esfanî sala 1163 hatiye avakirin, lê berî bi dawî bike hate zindankirin. Ebû Şame el-Meqdesî jî wê yekê piştrast dike. Lîkolîner û rojhilatnasê Ferensî Paul Molar dibêje, Pir mîna pirên serdemê şahê Sasaniyan e. Lîkolînerê Elmanî Arnist Hirschfeld dibêje avakirina pira Bafit vedigere nîvê sedsala duwezdehan. Lîkolîner David Nicol ji Zanîngeha Tottengham ya Brîtanyayê dibêje şaş e em avakirina pira Bafit vegerînin serdemê Romaniyan. Û tu belge nînin ne ku beriya sedsala duwazdehan hatiye avakirin. Pirabafit bi gelek navan tê naskirin. Di vê pirtûkê de jî Dêrşewî navê pirê mîna ku Mîr Celadet Bedirxan di kovara Hewarê de belge kiriye bi dest biriye û navê pirtûka xwe jî li gorî wê yekê bingeh kiriye. Ji bilî wê yekê jî hemû navên din yên pirê bi belge şirove kirine. Pira Bazbede, Pira Romanî, Pira Cizîra Botan, Pira Yafes, Pira Zenkî, Pira Biçûk ya Cizîrê, Pira Bafê, Pira Bafit, Pira Bafet, Pira Endîwerê û Pira Dicleyê. Kevintirîn wêne di vê pirtûkê de hatiye bidestxistin vedigere sala 1888 an ku ji aliyê lîkolîner û rojhilatnasê Ferensî Perl Molar ve hatiye sazkirin ku wî bi xwe Di wê demê de seredana pirê kiribû. Ji aliyê avakirina pirê jî di vê pirtûkê de bi horgulî hatiye şirovekirin. Niha tenê kevaneke pirê bi bilindahiya derdora 13 metroyan û firehiya 22 metroyan maye û çar bingeh li gorî Zanîngeha Tottengham jî ku pir pênc kevanan û şeş bingehan Bi dirêjahiya 141 metrî û nîvê yekem mîna nîvê duyeme pêk tê. Li ser bingehên kevana may ji pirê, burc û gerestêr hatine neqişandin, lê ne bi temamî ne. Ew jî tê wateya ku li ser bingehên kevanên din yên pirê bûn. Hin jêder jî dibêjin, wêneyên mirov û ajelan jî li ser hatibûn neqişandin. Her wiha Navên şikeftvanan ku çîroka wan di Quranê de hatiye nivîsandin. Di duwê Nîsana 2011 de Rêveberiya Şûnwar û Mozexaneyan ya Sûriyê dest bi dubare avakirin û çakkirina pirê kirin û ji bo wê yekê 322 melyon lîreyên Sûriyê terxan kirin. Proseyên çakkirinê ta meha cotmeha heman salê dûmandin. Burc hatin paqijkirin û têlkirin. Serbanê pirê ji nû ve hat kefkirin û derdora pirê jî hate sênckirin. Her di vê pirtûkê de Hozan Dêrşewî behsa çîroka gelerî ya avakirina Pira Bafit dike ku tê gotin ji aliyê Hosta Heno anku Hosta Henne ve Li ser daxwaza Mîrê Botan ve hatiye avakirin û da ku tu pirên din mîna ciwaniya wê pirê ava neke, Mîrê Botan destê Hosta Hene jî jê kir. Mîrê Botan destê Hosta Hene birrî. Li gorî protokola sihê Golana sala 1926 an navbera Ferensa û Tirkiyê ji bo sazkirina sînorê di navbera Sûriye û Tirkiyê, her wiha rêkeftina 22 ê Hizêrana 1929 an êdî pira Bafit û navçeya Dêrka Hemko li aliyê Sûriye yê sînor ma û ji wê demê ve pira Bafet bi welatê Sûriyê ve wekû şûnwarekî kevn girêdayî ye û çemê Dicle weke hêla sînor navbera Tirkiye û Sûriyê de tê naskirin. Di berçileya sala 2016 an Tirkiye navçeya derdora Pira Bafit kola û cokeke avê amade kir û êdî ji wê demê ve ta niha beşek ji ava çemê Dicle li jêr Pira Bafit diçe û êdî tu kes nikare nêzîkî wê navçeyê bibe û bûye weke navçeyeke ewlekariyê. Her kesê nêzîk bibe tê armanckirin. Di beşekî wê pirtûkê xwe de Dêrşewî behsa pirine kevn li cîhanê komîna pira Bafitê ne ku tê de hatiye 930 pir li cîhanê bi navê pirên Bîzantî û Romanî hatine tomarkirin. Heft ji wan piran li Sûriyê ne, Bafet jî wekû yek ji wan piran hatiye tomarkirin û belgekirin. Di hejmara 25an ya Kovara Hawarê roja nozdehê Tebaxa sala 1934 an de helbesteke Herekolê Ezîzan li jêr navnîşana Bêriya Botan de wiha hatiye, Pira Bafit belê ev e kevan e. Li herêma Dêrka Rojavayê Kurdistanê ji bilî Pira Bafet bi dehan cihên din yên kevn û şûnwarî hene. Mîna Pira Şekirxaçê, Qijila Ferensiyan, Dêra Dêrikê, Swêdîk, Çemşeref, Heyaka, Şikeftên Banê Şikeftê, Girên Kevn û gelek cihên din jî. Nûçeyên me bi dawî hatin, em ê ser nûçeyan li bîra we bînin. Bi bihaneya vekirina rêyekê di navbera Tirkiye û Efrînê de hikûmeta Tirkiyê darên zeytûnan bi tirêksan hildikin. Girtiyeke Kurd di zîndanên rejîma Esed de ji ber eşkenceyê şehîd bû. PYD pêşniyara Frensî-Amerîkî di derbarê hêlana sîstema wan de red dike û dibêje ew ê di sîstema Umeya Demokratîk û Biratiya Gelan de berdewam bin. Îsraîl çekdarên YPG'ê wekû yek ji mîlîsên piştevangir ji Îranê re bi nav dike. Raporta ajansên hawarçûnê yên bi ser Netewên Yekgirtî ve metirsiya xwe ji derbederbûna 700,000 welatiyên Sûrî ji parêzgeha Idlibê da diyarkirin eger rejîma Esed êrişî Idlibê kir. Bimînin di xweşiyê de.